ئەوجا لەسەر vê mijarê Profîsor Diktor Ebdullah Anlî bi sporê derûnî û mamostayê Zankoya Dîcle ji Amedê mêvanê me ye. Ji Anlî tu bixêratiye Kurdistan 24. Amarên Bakurê Kurdistanên tundûtîjiyê cihê xemgîniyê ne, cihê serrawistiyanê ne. Bûçî li Bakurê Kurdistanê tundiya civakî, tundiya malbatî, kuştin, bi taybetî kuştina jinan ew qas zêde bûye. Sedem eger çi ne? Merhaba. Brastî ev şiddet ev kuştun her tim hebû. Ne anhatenê ama van salenê dawî hepkî lê zêde bûye. Em veya jî zanin ama me nikare vê kuştuna zêde, vê kuştuna zaroka û jina anha zêde bûye ne rast e. Berê jî hebû anha piçikî zêde bûye rastî. Vir jî tiştekî en mühim ez her tim divêm tiryak, uyuşturucu. Normalde zaten insan dürtüye van her yer. Ser dürtü ki jî em divên vandantın saldırganlık yani lêxistin ser şiddetê zaten meyla insan heye ama xwe digire. Ve ama xweta insan tiryak be van madde tiryakî bistîne xwegirtina wan hepkî zor çêdibe yani zahmet çêdibe wî hawî jî bêtir diqeherin û bêtir zararê bêtir mesela ev ye di amaran da me dît rêjeya kuştina jinan li Bakurê Kurdistanê zêde ye bi taybetî ew jinên bi guman hatine kuştin. Kes nizane kêvana kuştine. Bûçî kuştina jinan, pîrejinan, zarokan li Bakurê Kurdistanê ew qas zêde ye? Sedem? Sedema wekî mühim qehrandina xwe nikar bikire. Veya jî tişkî en mühim tiryak maddeyê. Rastî û ev alî durûmekî de jî zilam berdandin, boşanma em divên berdandin pir zêde bûye. Hevdû berdandin jî hekî zilamê Kurmanceyê Tirkî hez nake. Vî hawî jî bêtir kuştina jina zêde dibe. Yani veya jî tişkî mühim e. Baş. û ser veya jî yasak derketiye. Rastî veya jî ji bon jina bistirîniş kuştinê û şiddetê derketiye. Ama vî hawî ser uygulama wê ser çêbûna wê hekî sıxintî acizî heye. Baş. Îro jî nexweşik hat. Mesela nav aile jin û mêra hekî were münaqaşa çêdibil hevdû diqeyîdin. Hema piçikî qeydandina piçikî jin telefonî polîsa dike. Polîstê em divên uzaklaştırma. Mêr jinê dûr dixe û van tiştênê werê xweta hepkî jinê welat duygusal pir hîs dike. Baş em fam kir Diktor Atlı. Poşman jî dibe ama jî îş derbas dibe. Gelek nexweşî werê tê cem. Tamam. Hêja Atlı şikayet dike û em werin ser bingehê derketina van tundiyan. Me nexşeyê heştê û çar parêzgehên Tirkiya Bakurê Kurdistanê dît. Herî zêde li herêma Derya Reş tawan hatine kirin parsal. Paşî wê derece dû Bakurê Kurdistanê tê. Bûçî herêma Derya Reş yekema Bakurê Kurdistanê duyem e. Sedemên wên bingehîn çi ne? Hûn gelek behsa heşîşê tilyakê vana dikin. Dervey vana sedem çi ne? Aya qanûn e, dewlet e, xemsariya hêzên emniye çi ye? Gelek tiştik, ne tiştik teneye. Yani sebra insan kim buye, sıkıntıya maddi ekonomi, sıkıntıya ekonomiye o van tiştene vakmgo tiryakeye şkhayni ve depresyon u kaygıya mrova zede buye geldik tişteyi ne tiştik tene yani vi havit ama az dise ve abim ve şiddeta geldik dünyaya heye nel Türkiye tene Avrupa jiye Asya jiye
اما ترکی جی حبکی زیده بوی وی هاوید تشکی ان مهم تریاک تشکی ان مهم سخنتیا اقونومیه تشکی ان مهم تحمل انسان بهدو کم بوی تشکی ان مهم هوس دکن مثلا انسان کی بفکر هیچ ناوی دنیای کس نزانه او ور حس دکد و کس مناس ناکه کس مناوینه اما دنرل تلویزیونه یکی دکوچه دبی خبر و دکاو تلویزیونی هر کس قلاوی دکه اوجی وی هاوی حبکی هوس دکه اوجی داره هنکا دکوچه و عالی تشکی مهم تکنولوژی قال بله باشه هجای اطلب لاف برصاداویه به مثلا هن بویارین دین به وی رنگی چبونه مثلا بویارا کشتنا 5 ولاتین دهوکه لنسبینا باکوری کردستانه کو جبلی سزادانا توانباران دولت هیچ زانیاریک ندا کابوچی افچک دارین هنه هاتن 5 حولاتین دهوکه دیگ دمه دا کشتن اوانا نخوش بون هاتبونا خستانه حتی نوکجی دوسه آوان زلال نینا کابوچی اف کسیم بگناه هاتینا نخوشخانه ببنا قربانی دسته هندک چک داره بوچی دولت بزلالی وان دوسین کشتنه مثلا نارینا 8 سالیه اف بویران نسبینه و صدان بویرین دی هنه بوچی بزلالی دوسه آشکرا ناکت برایا گشتی و سوالا gerek از دکترم از gerek منش امیت سوال بکه gerek منش اوقات سوال بکه اما تنوش داره درونی اما تو ما مستای زانینگه هی او نکیمه تو پروفیسوری او همو نکیمن یعنی تو نزانی کی بزانه مثلا اما برانشامه آ دکتریه وی اوی مثلا تا گو وان 5 برووانا sabah çı hat kuştun yani düşmananti ki bu yoksa ali para van peri van dizitin ya da belasebe behamdi kuştun çağa kuştun veya rasiye nizanım ama tiştiki en mühim Kürdistan'a me tişki en mühim emdiven kan davası yani hune dava hune yeki bir yanlışı dukuşu ija dibin düşmani hafdu ija ev dukuşu mesela Kosereci dava 5 sal beri brevi kuştiye 5 sala disekine sala 5 serre tındır trafiğe duhab kuştu yani ama tişki ali psikoloji jit heye و سبب عالی سوسیولوژی هی و مثلا اقونومی جی هی یعنی گلک صدمه یعنی امروز اما گش پسیکولوژی آن خرابوی افجی yanlışı ama tişki emzanın عالی psikoloji psikiyatri tişki emzanın heyi veya jiçiye insan sabah var gerginlik و anksiyete و kaygıya van zede zu dest şiddet edikin zu havdu dukhun havdu dukujun هفدو دکن عالی نخوشی هستی هفدو دشکینند veya ام veya zan veya sebaba vare zede bu iki tişki mühim psikolojiye ama veya triyakı veya kaygı veya depresyonu veya yani gelik böyle bir de teknoloji ali teknoloji mesela memleketime gelik bu haber çağ bu haber van liske zaroka zarok hevdu dukujun zarok derin hinkidi dukujun hatta liske emdven online ser liske be emra diskinin ve her vazifata iro tukarek her yeki bukuju برای سر لیسکه دکوچه sonra وقت هیپنوتیزه بوی وقت هیپنوز بوده دوی هر محله ویا تسه مروفا بکوچه تشتواری ام پرتوینن وایجی تشکی پرمیمت عالی افجی تریاکه yani پشتی 2013 ya تریاکا تکنولوژی سر دنیای bu عالی نخوشی که قبول بود. تا گوتنه که جوان کرد تریاکا تکنولوژیک جیان ها درده هری به درمانه. جوێت لیاکێ خراپترە کوەکی مەتریال دکە بە دەستێک گەنجان و جوواکێ خراپ دکە هەندێک سایکۆپات کەتنە ناوە سوسیال مەدیایە لە هەر دەرێژیە بە پرسگریکێکە گەلەکە مازنە چ یاسا چ ئەمنیەت چ قانون نکەرە ڕێیاوان بگرە ji ber ku bi rastî jî nexweşin ka însan çi bike ez spasiyete dikem rastî werê ez veya jî vêm du sêro berê zarok 16 sal
zarokek 16 salî û tevanca tivingê çû qereqolê du polîs kuşt. Yani gelek spasiya yani dikam ne profesör tiştekinde. Diktor Abdullah Atle bi sporê derin û mamostaya Zankoya Dicle ji Amedê zor spas.